Silav, ez danî me. Li Sanîtona Kalîforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatörê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bi we re xala şeşemîn ya rêbaza HCBS'yê nîqaş bikim. Şertê parastina kirêdaran. Ev şert nîşan dide ku hûn bi kirêdarên din re xwedî heman mafanin. Em di pergala navenda herêmî de peymanekî qebûlkirinê bikardînin. Em bibînin ka tevfîkeke lewitî pergala hukûqî ya Amerîkayê û kûsiyekî bi navê Vex çawa bûne alîkar ku Steven li wir mafên xwe yên kirêdariyê hîn bibe. Dexter, ev tevfikên te ne? Neyeni? Ez ê dîsa lê bikolim û her kê xelet be ez ê wî teslîmê edaletê bikim. Na, nexêr, serê kesî ne dibelayê de. Tenê min xwest bînim bîra mirovan kûçeyê xwe paqij bikin. Ez ê her kesî zeft bikim. Bila her kes derkeve. Karekî baş e. Harûne. Na, biraz xwe dibinê vir de bu şêre. Merhaba Dexter, tu çi dikî wisa? Nova xwest werin pey te ji bo civîna kirê. Na, nova pê hesiya. Min ji xanî derxîne niha. Dexter, te got çi? Ne tiştek? Steven ji malê tê derxistin. Çi? Çima? Lewra ez di odeya xwe de bi dizî kîsoyekî bi xwedî bikim. Ev waxe, kîsoyê min ê xoşewîst e. Wey, li, min, çi qas şêrîne. Divê, jê hez bikim. Ew kîsoyekî pir piçûk e. Divê were parastin. Wê demê biryar hatiye dayîn. Em ê li du jî vê têboşin û heka wext çêbibe em ê jî biçin. Te pê nizanibû? Parêzerek ji te re lazim e. Ez ê bikim. Ez ê bim parêzerê te. Tu dê bibê parêzerî min. Di sezona pêncan de lantirman bu parêzerê stêrkan. Ha? Wekî navdarên serkan? Nexêr, stêrkên bi rastî. Gere stêrkan doz li wan vedkir. Baş e. Ez dikarim şahîdiye bikim. û ez ê pankardan çêkim, wax xelas bikim, 1, 2, 3. Xelas bikin. Zarokno, hûn dikarin kontrol bikin ku cihê her kesî lê mayî paqij kiriye? Belê, helbet patron. Gelek ecebe, bi gelem perî bi van karan lale qedar dibin. Belê wisa min jî tam digot ku ev mal çi qas maleke bêder de. Nabe na, wextê nabe na, wextê. Çi diqewme li vir? Destûrê bide xwe bidim nasîn. Dexter, parêzerê stêrkan. Müvekîlê min ji bo ji vê beşê qewrandin ji min alîkariyê xwest. Müvekîl? Qewrandin? Çi? Canik û camêrin dilijineyê, heman tiştê wî gotî dibêjim. Heke hêza erdkêşiyê dabîn nebe, ez ji we re dibêm. Stêrk ji bo çi ye? Wax! Ma hûn ne stêrkeke? Tu dizanî, xelke ku ew mafdar heye. Wek şahidekî pispor, dikarim piştrast bikim. Steven her tim bi baldarî û başî xwedî tê li Wex kiriye. Hûn behsa çi dikin wisa? Wax li vir e, wax dernexin. Wex kiye îcar? Wex ev e. Kîsoyê min ê xoşewîst. Ev mehek e? Di odeya te de dimîne? Te dizanibû? Belê, tê bîra te dema te xwest ez ji însan çetê te bişopînim? Belê, nexwe tu Supernova 1983 Tikaye min ji xanî dernaxîne. Kes ji malê nayê derxistin Steven. Tenê min xwestim bijara paqijiya tevfikên we de bi te re biaxivim. Steven, tu dikarî ajalan xwedî bikî? Dikarim? Belê, her tişt di peymana te de dinivîse. Ev çi ye? Peymana ku dema we bar kiribû te îmze kiribû. Te xwend, ne wisa? Dibe ku? Baş e, bila her kes biçe odeya xwarinê. Divê em cardin bixwînin, divê hûn mafên xwe bizanibin. Wekî hûn dibînin li her derê destûra ajalan nayê dayîn jî. Li vir lisanî oksê de ma cihekî guncav hebe, em destûrê didin wa, me li hev kir. Ma ne wisa? Mişteriyên vê yekê qebûl dikin. Baş e. Ji müvekîlê xwe re bêje bila firagan bişo. Anna, dê dadgeh ji ber vê yekê wan hemûyan bigire.
ستیون ji peymanê fêr bû ku ew dikare wek xwedî bike û her wiha ew jî wek hemû kirêdarên Kaliforniyayê xwedî heman mafan e. Karê we ye ku hûn kesên ku hûn piştgiriya wan dikin fêrî mafê wan bikin û wan di vê mijarê de serwext bikin. Ji bîr nekin, guherînên mezin û bandorker baxaftinên biçûk dest pê dikin. Wekî kesekî ku xizmetê dide, kesnavendî, dêwê wa tê ku hûn guh bidin mirovên ku hûn piştgirî dikin û li gor wê tev bigerin.